Girêdayî ezmûna bîner Nijamê behsa çîroka keçeke Efrînî bikin. Ev keça hûn wêneyê wê dibînin navê wê Aljîn Şawîş e, ew xwendekara refê duwazdan bekelorya ye. Bi eslê xwe Efrînî ye, li Şêxmeqsûdê dimîne. Ezmûnên xwe yên bekelorya li nava bajarê Helebê pêşkêş dikir. Di dema ku çû ezmûna xwe ya duh pirsgirêkeke mezin li pêş wê derket. Çi bû? Destê wê şikestî bû, nikarîbû binivîsandaya. Çû cem mamosteyên ku çavdêriyê dike, destpêkê berpirsê wan piştre çû cem ê ku çavdêriyê dike. Got, Ez ê bersiva bêjim tu jî binivîsîne. Pêşî qebûl kir û bersiv dinivîsand lê nîvçe dihişt li gor ku vê keçê bi xwe aniye ziman. Piştre jê pirsiye gelo tu kurd e? Vê keçê gotî erê ez kurd im. Ev a çavdêr qaşo mamoste ye bersivê didêyê ti alîgira Qesedê yê, hûn gawir in, hûn kafir in û bi vî awayî nêzîkî wê bû. Ji ber vê çendê zirareke mezin li wê keçê hate kirin. Niha ev çîroka han rastiya van kesên ku xwe kirine mamoste, xwe kirine zanistyar yan jî zanyar û cihê xwe di nava hikûmetê de digirin nîşan dide. Ev gotinên nijadperest û nefretê tim di nava dilê wan de heye. Keçeke kurd e, xwendekar e, li siberoja xwe difikire, dixwaze gavekê ber bi siberoja xwe ve bavêje, bi vî awayî nêzîkî wê bûne. Çima kurd e, ew wekî alîgira Qesedê tawanbar kiriye û hema bi yek gotinê jêr gotiye hûn gawir in, hûn kafir in. Yanî wekî ku bêje heqê we tune ye ne hûn ezmûnan bikin û ne jî hûn di vî welatî de bijîn. Ev wekî nameyekê ji Wezareta Perwerdeyê re ye ku çawa van kesan di nava xwe de dihêle. Desteya Perwerdê jî qet di daxuyaniya xwe de behsa vê mijarê nekir, got mesele hemî bi rengekî durist derbas bûye lê ev çîroka han qala wê nehat kirin û zilmeke mezin li vê keça Kurd a Efrînî hatiye.